Romana kurdî ya yekemîn ya Erebê Şemo, Şivanê Kurmanca ji aliyê Weşanxaneya Lîsê ve piştî 74 salan bi alfabeya Celadet Elî Bedirxan li gel orjînala xwe hat çapkirin. Pirtûka ku bi alfabeya latînî ya ku di 1929 de ji hêla Îsahak Marogulovê hatibû çêkirin, di sala 1935an de ji aliyê neşra Hikûmeta Rewanê ve hatibû çapkirin. Pirtûk wê di nehemîn Mîhrîcana Çand û Hunerê ya Amedê de bigihêje ber destê xwendevanan. Berhema Erebê Şemo piştî 74 salan ku Weşanxaneya Lîsê çap dike ji aliyê nivîskar, wergêr û zimanzanê Kurd Mustafa Aydoğan ve hatiye amadekirin. Pirtûk dawiya Gulanê digihêje ber destê xwendevanan. Di pêşgotina Mustafa Aydoğan de gelek hêlên pirtûkê û yên Erebê Şemo derdikeve ber çavan. Aydoğan di pêşgotina xwe ya dûvdirêj de qala serpêhatiya berhemê dike. Romana kurdî ya yekem di sala 1935an de bi alfabeya Îsahak Marogulov ve hatiye çapkirin. Piştre ji hêla Ostrogoskaya ve wergerê zimanê rûsî hatiye kirin û Bazîl Nikîtîn jî ji rûsî ev pirtûk wergerandiye frensî. Nureddîn Zaza jî ev pirtûk ji frensî wergerandiye kurmancî. Yanî şivanê kurd weke wergera wergera wergêrê hatiye çapkirin û nava kurdan belav bûye. Zaza dema pirtûk wergerî kurmancî dike nav weke şivanê kurd diguherîne. Bi vê çapa Weşanxaneya Lîsê re pirtûk bi zimanê xwe yê ewil jî tê çapkirin û navê wê yê orjînal Şivanê Kurmanca derdikeve pêşberî xwendevanan. Şivanê Kurmanca weke pirtûka Weşanxaneya Lîsê ya 75emîn û weke 21emîn pirtûka rêza Pirtûkxaneya Ehmedê Xanî tê çapkirin. Maksim Gorkî ji bo nivîskarê Kurd Erebê Şemo wiha dibêje, Gelê Kurd bi zimanê nivîskarê xwe Ereb Şamîlovê qise dike. Pirtûk, Şivanê Kurmanca Erebê Şemo, Nivîskar Erebê Şemo, Amadekar Mustafa Aydoğan, Weşanxane Lîs.